Evro li bajarê Duhokê gera heştêya Filmevîstevalê li Hola Senterê Zankoya Duhok dest pê kir û dê bo demê heft rojan ya berdewam bît. Hejmareka mezin ya filmên biyanî û navxweyî dê tê de hêne nîşandan. Rastî ez evê festîvalê gelek gelek giring dibînim. Çunkî ne ku ez xelkê Duhokê me an ê ku min li vê festîvalê kar kiriye. Ev e mezintirîn festîvala Kurda ye. Ji rûyê rêkxistinê û astê hunerî jî sînemakarê her çar parçeyê Kurdistanê û li Ewropa jî ji derveyê welat jî li Amerîka hemî ciha li xwe kom ketin. Û gelek yanî bêjin derhênerên Kurd ê herî navdar her hemî yê bûyne mêvan vê festîvalê û ya berdewam e. Hesen Arif peyvdarê heştemîn filme Vîstavala Nîvdewletiya Duhok taybet bo Badînan Mîdya ragihand. Di gera heştêya filme Vîstavala Duhokê de 94 film dê hêne nimayişkirin ku 45 film navxweyî ne û 49 filmên dî biyanî ji sîh welatan beşdarî di vê vîstavalê de hatiye kirin. Tenê yek film dête nîşandan, ew jî filmê Ezmûn e yê derhênerê Kurdê mezin Şewket Emîn Kurk ye. Lê li rojanê dîv de rojane demjimêr 11 sibê de li hola konferansa li vî cihî û dîsal holên Duhok Mall, Cinemax dê rojane film dêne nimayîşkirin. Bo vê gerê jî 94 film pişikdar in. Ji van 94 filma 45 film Kurdî ne, 49 film biyanî ye. Ji wan 49 filma yanî em şên bijîn 30 welat pişikdar in di vê festîvalê de. Evro filmê Ezmûn yê derhênerê Kurd Şewket Kurkî wekû filmê destpêkî hate nimayişkirin û di vê vîstevalê de filmên dirêj û kurtefilm û belgefilm û filmên dokûmentarî tê de beşdar in. Li rastî her huner xwe giring e. Ca her beşek li beşekanî huner bêt, çunke hemû hunerek etwane bibe be şûnasnamey komelek ya neteweyek. Belam sînema بەوەی کە هونەرێکی گشتگیر و مەزنە و هەموو هونەرەکانی کردۆتە باوەشی خۆی، من بە تیشکێکی شارستانی گەورەی ئەزانم کە ئەتوانێت وەک مینبەرێکی گەورەی سیاسی، ڕۆشنبیری، کەڵچەری، نەتەوەیی پیشانی هەموو جیهان بدرێت. چ پێ نەبێتن تایبەت وان بارودوخێت نالەباریەت ئەس چا بێژم یەت نەخوش فستیڤال گەلە گەلەکۆ گرنگە هەلکەفتەکۆ کلتوریە بۆ خەلکی کەیفەوانە پێ تێتن تشتێکی نی تێتە ئەنجامدانت باژێری دا بە چەند ساڵات باژێری دووکێ دا فیلمت هێنە نیشاندان کومەکە مەزنە هونەرمەنداش دەرڤەی وڵاتات هێن بەشدارت بن ئەف تشتە گەلەکێ باشە بوو مەسەلا ئینتەرناشناڵ کردنا دهوکێ و هەرێما کوردستانێ بگشتی. دهێتە زانین کو ئەڤە گەرا هەشتێیە فیلمە ڤیستەڤاڵا دهوک کو ساڵانە لە باژێڕێ دهوکێ دهێتە گێران و لە ساڵا 2014 ji ber şerî dê gel tîroristên Daîş û li sala 2020 ê ji ber belavbûna vayrûsê koronayê ev vîstevala nehatibû encamdan. Ji Dihokê bo Badînan, Hatê Samî.